Êvara we bi xêr kesên li me guhdar û temaşe dikin. Hemî dem û çaxên we xweş bin. Hûn li kur bin her çar aliyên Kurdistanê li kîja devera cîhanê bin hûn li me temaşe dikin hemî dem û çaxê we xweş bin. Bi xelekeke nû ji bernameya Avzem em ê dîsa mêvanê civata we bin îşev. Mêvanê xeleka min hunermendekî navdar Hunermendekî dengxweş, xwedî hest û kar û xebatê wî jî gelekî gelek hebû li nava bêjin çand û hunerê yan di nava komên Rojavan de û dengê wî jî gelek gelek belav bûyî li nava Rojava û li her çar perçeyên Kurdistanê. Mêvanê xeleka min hunermend Danîş Botan e. Ka em ê bi hev re bi xêr hatina hunermend Danîş Botan bikin. Danîş tu bi xêr hatî Danîş. Wey merheba, merheba Nisrîna Deran. Çawan hûn baş in? Rewşa we gelekî bi xêr. Merheba ji we re. Hûn çawan heval? Gelek spas Danîş. Xêr hatî. Sax bi Rabbî. Kerem bik Danîş. Em li vê derê rûnîn Nisrîn? Em ê li vir rûnin. Yaxî wella. Cêwa xweş e. Cî me xwe cî te yî Danîş cî hunermenda yî. Rast e naya û jî. Çawa yî Danîş tu baş î? Wella hûn baş bin Nisrîn em baş in. Bi rastî beriya salekê wella tenduristiya me bi rastî gelekî ne baş bû. Textor bi rastî jî milet spasî ji bo gel û ji bo rêxistinê ji bo her kesê hozan û hunermend dervî welat û hundirê welat in me pirsîn. Em spasiya xwe ji dil û can dikin û ji xwe bi rastî ji bo bernama te jî xewn û xeyal bû ji bo me Nisrîn. Ne wilo yî? Ew qasa ked û xebat û emek û tevger û û cîk nema Rojava em neçûnê. Bi rastî xewn û xeyal pîroz dikim bernama te Avzem li te û li heme hevalê Gopter Alîkar ê Guldervî ji xwe ê kedkarê ê herî Bi nirx û bi rûmet e. Tim û dayim keda wana li erdê dikeve, kes wan nabîne. Saeta wan xweş. Kedekî baş dikin. Belê, ji xwe ji bo vê roja pîroz we got me anî, ez gelkî kêfxweş im. Walla em jî gelek gelek kêfxweş in Danî, hunermendekî wekî te. Belê, spas dikim. Rastî jî dengî te Nava Rojava gelek bela bû. Na erkê me yanî deng walla bi rastî Nisrîn ne yanî heta tu jî erkê me yî xwedê ez dengê xwe ez ez yek jî ez naecibînim ez nizanim bes milet wilo hepkê hatî girêdan erkê me yî emekê me yî. Danîş ez tim dibêjim hunermend ne bi deng tê naskirin. Hunermend dema insanekî mitewazî bi insan di nava civakê de bi. Ew xizmetkar bi rast e mere li berjewendiyê xwe negere mere li meslehê xwe nî şexsî negere bi xizmeta civaka xwe di şoreşa xwe di Xwedî derketin li xeta şehîda, xwedî derketin li fikrê exlaq yanî fikrê rêber, rêbertî, rêber em gelekî civakî ne û gelek bi tiştên me û Nisrîn bi hev re hene û bûyerê ku bi me re derketine bi xweşî û nexweşî belkî bi hevalê me jî re derketî bi Îmad nizanim ew heval e bi Şêx Mûsa re carna ana bi hevdur kar dikin. Nava karê hunerê de tiştên derdikevin, tiştên nexweş, xweş û nexweş. Yanî dema tu berê xwe didî vî karî. Erê. Erê wê bi te derbas bibe tiştên xweş û nexweş jî danîş. Belê Nisrî te te nehişt got em ji bo miletê me nî pîroz em hema silavekê li wa bikin em cî diketin. Belê silav û rêzê me çi kesê ku li me li me guhdar dike û temaşe dike bi rastî jî cihê şanaziyê cihê serbilindayiyê ye ji bo xebatê Mamoste Nisrîn Botan bernama Avzem em gelkî kêfxweş in. Silav û rêzê me ji we re bi vê berxwedana pîroz. Rixmê ku ana îro ro êrîş li ser Rojavan in. Banga me ji hemû mileta re her çar perçeyê Kurdistanê çi kesê ku li hundirê welat jiyan dike li dervê welat jiyan dike hozanê me ne Ewropa hunermendên Ewropa jiyan dikin. Dengê xwe bigihînin wego dibêje dinyayê alemê xwedî li Rojava derkevin. Xwedî li berxwedana çiyayê azad derkevin. Bi rastî îro îro ro roja hebûn û tinebûnê ye, îro ro roja şeref û namûsê ye. Gerek em heme bi bi mijarên çandê, bi mijarê em bêjin parastina çawa em ax û welat û her çar perçeyê Kurdistanê gerek em hemlê xwedî derkevin. Dîsa silav û rêzê me ji bo we çi kesê ku me temaşe dikin. Qurban Nisrîn. Em gelekî yanî Miletekî xwedî berhem in, xwedî berxwedan in. Belê. Em natirsin, em ji êrîşa natirsin Danîş. Na ya em na na wala ebeden Xwedê wekîl be neqeba me ana beriya ku em bên bernama te Nisrîn. Orta mala me di xaniyê me de û 300 metro hebû tune bû. A dîsa terqînî hat. Dîsa em dibêjin berxwedan jiyan e. Rast e. Însanê doza welata bike bi rastî tedhiyeyê, qurbaniyê wê bê dan, wê şehadet jî çêbibe û her kes jî qedera wî na çi be. Lê ama a muhim a muhim mere ji erkê xwe nê exlaqî dernekeve da mebde'ê meselên mebde'î welatparêzî çawa xwedî derketina li çand li erf û adat û di nav civaka xwe de wek ku tu anî ser ziman mere li dûrî civakê nekeve bi rast mere xwe li ser civakê neke belê e. Yên hunermend dûrî civakê nekevin dûrî hedes nekevin mesela bûyerên çê dibin gerek hunermend bihare bin jî danîş em dengê te guhdar bikin. Em çi guhdar bikin Wallah Nisrîn em kêfa wê yê. Em te anî em dengî te guhdar bikin Danîş. Tu zanî got mesela meselê me nê hevaltî. Li alîkî şer li alîkî şahî li alîkî stran in erê jiyan in tê meşandin. Tu bi xwe zanî kesayeta Danîş derdikeve bernameyê çi bername heger mijarê radya bi televîzyon bi sehn bi yanî çi bi destpêke em ê ser şehîd bêjin. Ne wilo ye heq e yanî ew em ê strana roniya heqîqetê Şemûs heger mecal hebe. Belê me amade bin wê bêjin. Maykê we temam e? Ev girava birêna Rasteyek wendayê heye Keşteya jiyana pêşê di nav pêşa axê de ye. Keşteya jiyana pêşê di nav pêşa axê de ye. Di nav pêşa axê de ye. Rê û rêjan goriyên demê li jîngehê vedinêrin. Gulê sor û bejin bilind Perok li ronê dikirin. Gulê sor û bejin bilind Perok li ronê dikirin. Perok li ronê dikirin. Em van giran şiyar dikin Qeyd û bendan diqetînin. Me soz daye ve ummetê Ronê dikin heqîqetê Em van geran şiyar dikin Qeyd û bendan diqetînin. Me soz daye ve ummetê Ronê dikin heqîqetê. Me soz daye ve ummetê. Ronê dikin heqîqetê Me soz daye ve ummetê Ronê dikin heqîqetê. Tu her hebi Daniş her hebi. Deng Nisrîna delal çavê min e Nisrîn. Daniş Daniş distrî gelek pêr. Erê ez dikevim halê di bi rastî yanî ez ji hestê xwe distirêm Belê stran jî ser şehîda bû. Ez stranekî ser şehîdayî bi rastî insan yanî hunermend gerek ji damarê dil bistirê. Gelek hurmeta min ji hunermenda heye wilo em çawa wek yanî tenê dev dev tê yanî ew ruh carna. Divê hest her tişt bi hev re bişixule ne? Her hunermendik jî staylek wî hebe gerek hest bişixule yanî çi hereke ne ne daî meselen. Ev strana kê bû Danîş? Walla Nisrîn ev stran çar sal berê gotin silav û rêzê me jêr mamoste Beşîrê me li Newaf awazê min bû min got roniya heqîqetê û ev stran gelekî deng da bi rastî ev strana ser şehîd bû. Çar sal berê me ev stran çêkir. Belê û awazê wê ê te ye. Ê min çêkirî. Te qeyd kirî Danîş tiştek? Erê belê. Klîpa wê Klîpa wê ji te çêkirî. Klîpa wê çêkir. Silav û rêzê me ji bo Beyar û wîna camêr ew ew wîna bi min re alîkar bû. Hene kesên ku kar û xebat divê nava vê berhemê dikirin. Bi rastî jî berhemekî li ser şehîda erkê meroyî mero çêke. Baş e. Danîş tu ez bala xwe dimê tu stranê xeyrî xwe nabêjî çima? Xwedê Nisrîn na nego nego mesele ez ez nabêjim na nego meselen yanî jî xurûr bi mir heyî ez naxwazim yanî gav avêtina min dizanim belkî tu bi belkî hevaltiya me 25 sal belkî îhtîmal bêtirî 25 sal 27 sal jî çêbûyî şêwazê me çawa bû min dixwest Ez bi xwe bi xwe li keda xwe yanî wek hunermendê vê dinyayê çike hunermendên Kurdistanê Te dixwest berhema çêkî. Berhemê Danîş hebin bera tiştên wîna hebin lê ema bêtirî xwe ez li Hesen Zîrek min guhdar dikir, Şehîd Mizgîn, li Mamoste Xelîl Xemgîn û li rehmetî Şehîd Sefqan. Min bêtirî xwe gelek li hunermenda guhdar kir ne ku min guhdar nekirî û bêtirî xwe stranên zazakî jî belkî soranî jî min girtibûn di dema ciwantiya xwe de. Li Şivan Perwer min guhdar dikir, yanî li Koma Berxwedan min guhdar dikir û hinek stran bi rastî min ezber kirine. Bes di wê demê heta ana ji bîra min çûne. Ji ber vê yekê wallah min dixwest ku em wek Danîş bera berhemê Danîş derkevin. Yanî kedek me jî Baş e, Danîş ne şaş e. Lê ama ez dibêjim yanî mînak belkî jî Rêz û silav ji bo mamoste Sîpanê Xelatê. Carekê te dît belkî ez û te û Yasîn silav bi rêzê me Yasîn Yasîn erê. Welhasil em çûn bernama silav û rêzê me ji bo Hesen jî Hesen Dêrik strana tu bajara min bû wallah me prova jî nekiribû tenê me ew muzîka wê çêkiribû me çû di stranê di wî bernamê jî got. Û ew stran bela bû tu bajara min. Ê her kesê got stran a dan. Min got yaxî min got welleh stran na min. A mamoste Sîpanê Xelat. Belê carek ji min jî pirs kirin min got a hunermend Sîpanê Xelatê. Stran a mamoste Sîpanê Xelatê silav û rêzê me jêr. Wilo min got welleh. Ê ji em nema wêrin stranê xêrî xwe bêjin. Em em bêjin tirsim ew jî. Ti mişkile tune yî mero stranê xeyrî xwe bêj lê gerek mero bêje. Ê nebe got yanî ez dibêjim tim û daîm wela ser ragihandinê ser her derê ez dibêjim yanî yanî ez dibêjim. Ana gelek daniş gelek stranên xeyrî xwe dibêjin. E gotin û ma e. Navê wan nabêjin ew şaş e. Bes wextê na bi ne biçûkbûneke ha dema ez stranekî danîş bêjim. Gelek hunermend stranê xeyrî xwe kirin ê xwe yanî ev tiştana çêdibe rast e. Bêjim wela ji bo min serbilindayekî bêjim. Ev stran ya hunermend Danîş ez bêjim yanî ne şaş e. Ê Nisrîn ya rojê got me pevdor derbas em ê çîrokê bêjin. Em çîrok ana em çîroka nabêjin Daniş. Em nebêjin çîrok bêjin. Tamam em nebêjin. Tamam. Daniş Daniş çîrokî pir in. Wala çîrokê me pir in. Tiştê ku bi serê me hatî bi serê kafiran ê. Erê wala. Em zû de hev re ne Daniş. Me gelek kar hev re kiriye. Me gelek berhem hev re çêkirine. Me destpêka bernamij got yanî Rojava a yanî bostik û Rojava nemayî em me neçî û konsert û şahî û berxwedanî me me. Em ê em ê hinek çîrokê te bêjin çîrokê te te derbas bû. Em her tiştê ku bi vevdor me derbas kirî em ê bêjin. Belê. Baş Daniş em çi guhdar kin? Te çi amade kirî Daniş? Wala Em tiştekî. Em koçer in. Ana te dît xelkê me bêtirî xwe li koçberiyê jiyan dikin. Em strana ji xwe bi nav û deng ev stran jî strana mamoste Diyar Dêrsim e. Riya dûr in. Em ê em ê wê nabêjin. Em koçerim rêya dûrim birîndarim birîn kûrim Em koçerin rêya dûrin Birîndarin birîn kûrin Tî û birçê li van çolan Pêrokanin jin û hûrin Pêrokanin jin û hûrin Lorê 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 kamo Sebr û arama jîna ma Tu di helê li ber çavê min Çare nayê ji destê min Lorê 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 kamo Sebr û arama jîna ma Tu di helê li ber çavê min Çare nayê ji destê min. Kurem cane şirin buha Erzan diçe îro wuha Kurem cane şirin buha Erzan diçe îro wuha Ev mirina bi vê rengên gelek tal e zor û zuha Gelek tal e zor û zuha Lorê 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 kama Sebr û arama jîna ma Tu di helê li ber çavê min Çare nayê ji destê min Lorê lorê. Çare kama Sebr û arama jê nama Tu di helê li ber çavê min Sere nayê ji destê min. Wey gelek gelek spas danê. Spas dikim Nisrîn, Nisrîna delal çavê min qurban. Tona tu pê distrî ez û te tona me ne wek hev e. Erê em tu biku nekî yanî ferq di orta hevalê hevalê jin jin û mêr yanî bêtirî xwe sola. Danişberî tu bê me got min ji ekîba muzîkê re got min got Daniş îro mêvanê me ye. Erê. Emar got îro stranê me hemî xemgîn. Xemgîn in. Tu bixwazim Stranê me hemî xemgîn bin. Tu bixwazim na wala yanî ne mesela xemgînî yanî çawa yê xemgîn in taybet ne mija Emar yanî mijar gava ew şahiyê got tu dirê gerek tê strana yan jî mijarê radyo bi televizyon bi yanî ana bernamikî bernama bernamicekî hunerî ne yanî dinya alem heme li hunerê guhdar dikin ê ê me heme tiştê me bûye Qerebalix. Em herin şahiya dîlane, em herin nizam televîzyonê dîlane, nizam çi. Bera çanda guhdarkirinê. Na, staylê te jî ev ha. Erê, yanî staylê min jî ev e. Ev bi xwe yanî rengekî xemgînî. Staylê te ev, rengê te ev e. Emar got wela îro îro xwe xwe amade bikin mamoste danîştê. Stranê me wê hemî xemgîn. Ê xemgînî xemgînî. Em dixwazim ê ê ê. Bawer bikin. Bawer bikin danîş di civatê de gelekî kêfçî ye. Erê. Gelek. Be di strana din a. Gelek heneka dike, gelek kêfçî, gelek tiştê derbas dibin. Daniş Em a Şengalê bêjin yani. Carekî. Sala carekî em çûn em em çûn Şengal. Mexmûrê. Em Mexmûr. Em carek çûn Mexmûrê koma Botan. Em çûn tedî em çûn malekî Cemalekî em li wê dekê rûniştin me hinekî xwe rehet kir. Erê. Gelek silavê me ji bo xelkê Mexmûrê jî hene. Erê wela silav û rêzê me ji bo Mexmûr. Mirovnî pir hêjan e. Em jî rûniştin gotin gotin danîşin danîşin tedî bi bi zimanê soranî dibêjin danîşin yanî rûnin. Ji min got danîşe danîşe ê me ez mam ecêmayî min got ya navê min dikor nas kir giyayî Mexmûr jî navê min. Yani kerem bik. Li dora xwe dinere, hemî li me dinere dibê dibê binerin binerin dibêje heta gelê Mexmûrê ez nas kirim ha. Erê ya. Min dibêje danîş. Min got kuru min nas kirine danîşe de îca tu nabê ji min re dibê ji min re dibê yanî kerem bik rûnê. Min got ila te heft xwelî serê min kirê. Min got ana te min nas nekirine xwe. Erê wala gelek gelek silavê me ji bo Erê wala silav û rêzê me ji xelkê Mexmûr re. Erê rojên xweş bûn. Carekê em em jî çûn silav û rêzê me ji bo Şengal û berxwedaniya Şengal jî. Walla em çûn em koma Botan ez û Nisrîn û Yasîn û hevalê me silav û rêz ciwan wana me re bûn. Ê bo dora koma Botan ya bernamîcê me hat. Nisrîn jî hingî rihê wê di xwezayê de yî, di şînkayê de yî. Ev çî Hûn jêr dibin çi? Tiştên şînkayî erdê yên tên xwarin. Tiştên şînkayî erdê yî nizanim. Welhasil baş bexdûnis tune bû. Nisrîn du qederekê dûrî me yî. Ê bû du ban dikin dibê ana hûn û ana koma botan û çend stranan. Îca ciwan hew jî helekçî wek me. Dibê yaw danîş qurban ban wê karkêk bera ji bo nav vê bexçî derkeve ban wê karkê. Nisrî. Danîş ez pir tiştê xwezayî hez dikim, pir şînkayî hez dikim. Erê. Ez jî xwezaya Şengal jî pir xweş bû. Xwezaya wê jî çiyayê wê jî xweş bû. Xwedayê pir xweş bû rastî jî. Ji çarşema sor bû em çûn. Erê. Ez jî bi dû şînkayî ketim ketim ez çûm ez çûm jor. Erê wela min xwe ji bîra kir. Erê wela. Rojên xweş min danî. Carekê din jî hevalkî me çûn televîzyonê wek daye ana wê çaxê silav û rêzê me ji Bêrîvan re. Erê mamoste Kazim silavê me jî ji bo wî hene. Ez û Nisrîn û heval Kazim silav û rêzê me jî. Wexta ez ji hevalê erê bi hevalê hevî salan in bes em nizanin yanî paşnavê wîna çi ye nizanim. Rewşa wîna yanî Kazim çi ez zanim Kazim bavê Ferîd. Wela got xwe bidin naskirin destpêkê wîna xwe da naskirin. Got navê min Kazim Serhan e. Wexta got navê min Kazim Serhan e kenekê da îja ez jî nikarim bikenim. Wê çaxê wilo bû Nisrîn ne? Îja wexta got Kazim Serhan me. Mesrehiya Serhan Abdulbasîr hat bîra min a Adil Îmam. Rastî jî bi salan jî em bi hev re bûn ev bûn mamoste Kazim jî digotin bavê Ferîd silavê me ji bo wî hene. Nisrîn tu xwe vir de ne ev bername ana ez ê bim pêşkêşvan ez qurban. Çi? Te ji me re ka te çi stran te hazir kirî? Ez bi strên daniştim. Yani ne go em erê em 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 ê hevin ya bernamîca me ê a me hemayê. Min dixwest daniş min dixwest bername îro hemî ji te re be. Ê me dinya alem li te jî guhdar kirin û li me jî guhdar kirin û wela mamosta jî Dîsa jî ez tim dibêjim Em naxwazin bernameyê me wilo qalibî bi vera civakî bi ne şert wela te mêvanik anî tu jî hunermendik e kedek te jî di vê bernameyê heyî Nisrîn. Em dixwazin wekî wekî em jî em jî bi îtîbar em di bernama bernama de û hunermendê hevalê me jî ê Ewstirman jî û ê menî xelfî kewalîs wek got jir dibê. Em jî dengekê stranekê te bêjin tu jî denga şoreşê yî. Daniş min dawî di min stranek min û te amade kiribû min got em ê bêjin. Na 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 te straneke li halê xwe bêjî ana em pêşkêşvan qurbana çava tu xwe vir di wir de nabe. Allah yerda aleyk. Dûra em ê ji hev bixeyînin. Em ê perçakî Tu dibê çi emar? Ê heq ne heq. Ev qasa hunermendê hozanê dinya alim wexta got pêşkêşvaniyê dikin ew jî stranekê dixwe dibêjin. Stranekê heyar be. her hebin. Wey destê we sax bin. Wey te her hebin Nisrîn. Ev çi stran bû ya Nisrîn? Bijî, bijî stranekê xemgîn wek te. Stran ji ku derê anî ya Nisrîn? Ez stran ya ne birim Hemed Şêxoyî. Rehma Xwedê lê be. Gelekî te gelekî xweş kir bi rastî. Ez gelek gelek ji dengî wî hez dikim. Dengê te jî xweş e? Ez Dengê min ne xweş e Daniş. Berê wala dengê te jî xweş e. Ihsasê te jî xweş e, hestê te jî. Dengê me ne û ne nî. Ha ji bo wilo me got straneke ji me re bê. Jiya Nisrîn. Wala min xwest bêtir me car bidim te Daniş tu bêtir tu mêvanê me yê. Erê em hevalê hev in. Wek dibêje. Em e gelek stran ji bi hev re gotin lê tu dîsa jî mêvanê me yê. Serkeftin serkeftin ya me hemayî ya. Helbet helbet ya me hemayî. Endamê çandê giştî bi rastî dîsa bernama te pîroz e. Te stranê hemî xemgîn got min jî stranekî. Erê wala e. Na bara tiştê wilo gej jî hebe û tiştê Baş Danîş em çi em stranekî ji te guhdar bikin? Wala Me got strana xwe inca em dixwazin yekê kêfa weyê bine bê hûn çawa bernama hûn çawa we eyar kirî ê me hazir hêdî hêdî ber bi dawî diçe em dixwazin dengî te guhdar bikin Em tu bajara min bû tu dibê çi Nisrîn tu bajara min bû em bêjin Tu dizanî Danîş em bilan te çi amade kirî? Tu bajara min bo bê tez bê welatim Dil şikestê mayê bê te yara xwe axim Wek xom xom mave hesretan dibarînim Ax ji derdê we ez dil perîşan im. Bernama te xweş e Nisrîn. Xweş e bernama te wele. Mereşê te na Xwedê we bîne. Tu bajara min bû bê tez bê welatim Dil şikestê mayê Bê te yara xwe axim Wek xom xom mave Hesretan dibarînim Ax ji derdê te ez dil perîşanam Tu bajara min bû bê te ez bê welatim Dil şikestê mayê bê te yara xwe axim Wek xom xom mave Hesretan dibarînim Ax ji derdê te ez dil perîşan im. Birên berên darim sibe nabe her şev reş Dilê min dabû êş dibêjin bûye dengbêj Kî min dibînî tu bûyî wekî dewrêş Ax ji derdê te ez dil perîşan im Birên birên darim sibe nabe her şev reş Dilê min dabû êş dibêjin bûye dengbêj Kî min dibînî tu bûyî wekî dewrêj Ax ji derdê we ez dil perîşan im. Bi mirade dil şaba Serim ser çoga te Por spê kalek bama Tu biba axa min Ez te re welat bama Ax ji derdê te ez dil perîşanam Xwezê te bihata bi mirade dil şaba Serim ser çoga te Por spê kalek bama Tu biba axa min Ez ji te re welat bama Ax ji derdê te ez dil perîşanam Ax ji derdê te ez dil perîşanam. Stranê ji deng her li dinê bi. Rastî jî ev di stran li dengê te hatiye. Li dengê me hat ne? Dengê te hatiye belê. Gelek dibêjin wala. Lê ema Slavê me ji xwediyê stranê re heye. Wala Sîpanê Xelatê silav û rêzê me jê re hene bi rastî. Rastî jî stranekî gelek xweş e. Naveroka wê xweş e û him hestê wê xweş e. Hem hem bi rengekî evînî, hem bi rengekî welatî, hem welatî, welat Stranê tê li ser zimana yanî xweş tê ser ziman. Slavê me carekî din ji bo wî hene. Danîş em hinek behsa hunerê bikin. Huner dema em me berê gelek kar kir berî şoreşê. Lê em bêjin ew Sosyal medya tune bû, tiştik tune bû. Gelo ew stran ana ciwanê ana ez bala xwe dimê dibêjin her tişt gerek bi di riya sosyal medya de were belavkirin. Heta insan navdar bibe. Lê berê bi rastî jî hunermendên me ne wisa bûn. Gelek hunermendên me Ev tiştana tune bûn. Teknolojiya ne li pêş bû. Yanî ana. Û gelek hunermendên me man û stranê wan man û dengê wan man. Gelo yanî em bêjin teknolojiya ne li pêş bi huner dernakeve. Na şaş e. Yanî erê rast e belkî ana di mijarê em bêjin di mijarê teknîkî heme rengê teknîkî di dinyayê de li pêş ketî. Yanî heta hetanî em ne tenê mesele li ser meselê çandê dibêjin, li ser meselê êrîşê ku li ser welata tê kirin, li ser gelê bindest tê kirin di mijarê teknîkî de gelekî li pêş ketî. Yek ji wan mijarê teknîkî ku ê ku rih lawaz dike û bêîrade dike bi rastî nabe huner. Wexta ku tu bi rengê teknîkî tu tu dengê xwe bela bikî yan jî em bêjin xebatê menî ê bi taybet di mijarê teknîkî de tu dengê xwe li pêş xi ana mînak ez çawa bêjim yanî gava Nisrîn stranekê qeyd bike li stîdyo û bê li vê derê jî ne eynî ew deng bi yanî bi rastî bêrih dimîne. Bêrih dimîne. Yanî stranê berê xwezayî dihatin gotin. Di xwezayî yanî însanê hunermend di xwezaya xwe de tê naskirin. Gelek mînak Ne ji bo şohretê jî huner dikirin. Ne ji bo mijarê şehretê yan jî mijarê. Dibe meselen ana me got yanî teknîk li pêş ketî dixwaze her kes dengê xwe belav bike li cîhanê yan jî meselen şêwazê ku bikaranîna ew hestên Hem rengê çanda xwe yan jî rengê şoreşa xwe yan jî rengê heta stranên evînî, hestên evînî jî bigihê dinya ev ne şaş in. Ez nabînim şaş. Lê ema di şaşbûna wê di ku de ye ema gava wexta ku tu bêtirî xwe bi teknîk kar bîne. Gelek hunermend hene strana li stîdyo dibêjin li ser sahnê nikarin bêjin. Şaş. Gelek hunermend hene bi dengê xwe dilîzin. Şaş. Bere dengê Danîş çi bi gerek rengê Danîş bê xuyanî kirin. Rengê Nisrîn çi bi gerek rengê Nisrîn bê xuyanî kirin. Çima ana em dibêjin hunermendê me nî navdar yanî mînaka em bêjin Aramê Dîkran medreseyî dibistanek ne her kes dibê Aram dengê wî staylê wî cuda yî. Yan jî Şivan Perwer Hunermendê Şivan Perwer staylik wîna medreseyî yan jî em bêjin mamoste Xelîl Xemgîn dibistanek e yan jî em bêjin Eyşe Şan, Mizgîn Şehîd Mizgîn dibistan in yanî ev vana xwe isbat kir li cîhanê staylê wa cuda yî derdikevin ser sahnê bi staylê xwe distirê. Û wexta ku derdikevin bernamakê wek bernama Avzem li cem Nisrîn bi staylê xwe distirên. Yanî nabe ez bi bi ez ez bi dengê xwe bilîzim. Baş e, Dibe ew jî yanî dibe ew rengê meselen ana em bêjin mînak di şoreşa Rojava de. Di şoreşa Rojava de gelek berhemên pîroz derketin mîna berhemê ku rêz û hurmet ji bo wana, ji bo keda wana, silav û rêzê me ji bo hunergeha welat, endamê hunergeha welat gelek berhemên xweş û pîroz û serkeftî û cihê xwe dagirtî derketin. Ew tê xwestin ji ber ku em di merhelakî şer de ne. Dibe ew hunermend bi dengê xwe bilîzin ji bo qîjqîj yan jî meselen qîr yan jî tu tu parastina çandê dixî yan jî tu êrîşî dewletên ku êrîşî çanda te û welatê te dike. Helbetê tu bersifa wê di aliyê rengekî qîrqîrî yan jî şer Ti ti li ber xwe lê ema ti dubare bike û dubare dubare nabe. Gerek her hunermend yanî di mijarê teknîkî taybet bi teknîkê bi xwezaya xwe derkevin baştir e. Teknîk dengê mirova bila belav dike. Belê belê ne me got yanî ev neke esas ji xwe re. Ev baş yanî ne ez nabêjim ne xerab e tiştekî ne xerab yan jî tiştekî ne pîro na bilekis lê ema ez dibêjim hunermend gava got tenê di maykê de Dengê xwe xweş bike yan jî di mijarê eyarê teknîk, tirê bile, nizanim bas, nizanim îkoy, nizanim çawa, nizanim çawa di stîdyo tu qeyd dike û tu bê bernamakî yan jî tu derkeve ser sehnê ne wek hev be, ew şerm e ji bo hunermend. E, yanî gerek em bi vî rengî şêwazê me nî çandê bi vî rengî kar bikin. Stran ji eslê xwe dernekeve. Gerek ji staylê xwe dernekeve, ji rengê xwe dernekeve, di xwezaya xwe de bimîne. Ana tu em bêjin mînak rehmetiyê Mihemed Şêxo tenê Bisqa wî bû, tembûra wî bû ne û belkî laqitik hîn di heştêyî de, di heftêyî de laqitê ê ê ne pêşketî tedî dengekî qibe, zelal, gotinên safî û û bela bû yanî. Eyşe Şan û Meryem Xan û Tehsîn Taha û Arifê Cizrawî û gelek hunermendên me nî dengbêj bi vî rengî kar dikin. Hêviya serkeftinê ji nifşê nû re, ji ciwana re. Ciwan ji xwe pêşeroj in. Ciwan pêşeroj in rastî jî. Pêşeroja civakê ne. Û ev demên dawî jî pir Bes ema bara bandor nebin di aliyê em bêjin ew rengekî. Na na ez gelek dan ji rastî jî ez gelek li ciwana guhdar dikim ev nifşê nû bi rastî jî hunerekî pir xweş dikin. Pir xweş dikin û hestên wana xweş in. Hestên wan xweş in. Bes ema neşemitin bera li çanda xwe yanî bêtirî xwe li rengê li rengê em bêjin her çar perçeyê Kurdistanê bi rengê başûrî bi bakurî Belê bi qirikekî paqij zelal. Qirikekî paqij kurdewarî neşemitin di aliyên di. Ji xwe danî stranekî me yî dawî mayê. Belê ji xwe me hazir kirî bê got dibêjin Nisrîn. Ez tevê stranekê bi dayî wê bi hevdûr bêjin. We got dibêjin erê erê. Ji bo xîtam wiha çi jêr dibêjin e. Xîtam wiha misk dibêjin e. Misk. Dawiya wê. Em ê stranekê bi hev re bêjin. Baş e em kêfxweş bûn danîş. Bi rastî. Sihbeta te bi rastî jî em têr nebûn ji dîdara te. Spas dikim Nisrîn. Bernameyê me lê hêdî hêdî ber bi dawî diçe. Me dixwest em hîn jî sihbetê bi te re bikin. Em li vir ji xwe digihîn dawiya xeleka xwe ji xwe stranekî me mayî em ê bi hev Belê em ê bi hev re bêjin belê. Bixwînin hek bangek te hebe danîş di dawî de kurt. Belê kurt û cewher em em ê dawî bikin. Bi rastî spasiya we dikim ku ev derfet da me em bûn mêvanê te Nisrîn îro spasiya hevalê me bi rastî cê rêz û hurmetê ne ew Şêx Musê Delal. Belê ez jî gelek gelek navê heval Kovar. Kovar dilê min çavê min û qurban şo Emar Rihê spas ya dikim. Em jî te gelek gelek spas dikin. Spas ji bo ekîba muzîkê û ekîba pişt kamera. Û ji bo gel jî silav û rêzê me dîsa dubare ji we re. Ji xwe gel me temaşe dike danî ji guhdar dikin. Qedera me çi bi tenê em bêjin em li ber xwe bidin. Qedera me ew bi berxwedan jiyane rixmê êrîşê go go dewletên navnetewî dewleta faşist li ser li ser bakurê rojhilatê Sûrî Qedera me ye û berxwedan jiyan e û berxwedan jiyan e. Spas ji bo te Nisrîn. Baş, gelek gelek spas ji bo te jî. Guhdar û bîne temaşevanên hêja û delal em îro jî bi hunermend Danîş gihîştin dawiya xeleka xwe. Heta xelekekî din û mêvanekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Ji xwe em bi stranekî xeleka xwe bi dawî dikin. Belê. Di kûra. Deriyê dil vedibe Diforim ayetê evîn Perda deriyê dil vedibe. Dil jin û dil dikeve Dide qadê ava şêrîn Dil jin û dil dikeve Dil dide qadê ava şêrîn Dide qadê ava şêrîn Tu Kurdistanî tu Gulistanî Tu Kurdistanî tu Gulistan Way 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 Tu Kurdistanî tu Gulistanî Tu Kurdistanî tu Gulistan Way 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 way. Her bijî Nisrîn her bijî. Evîn evîna bin evîn Şaha zeriya min evîn Evîn evîna min evîn Şaha zeriya min evîn. Piştê te guneh evîn Tawafa dildara hirmiza bitîn Piştê te guneh evîn Tawafa dildara evîna bitîn. Qelenê te pir buha ye Her kes nikar nêzîk bibe Qelenê te pir buha ye Her kes nikar nêzîk bibe Her kes nikar nêzîk bibe Tu Kurdistanî tu Gulistanî Tu Kurdistanî tu Gulistan Way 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 Tu Kurdistanî tu Gulistanî Tu Kurdistanî tu Gulistan Way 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 way.